Nivîskar Diyala Elî jî behsa girîngiya yekîtiya Kurdî kir. Diyala diyar kir ku bilez pêşveçûn û guhertin çêdibin û got ku di vê dema hesas herêm tê re derbas bibe, divê Kurd yekîtiya xwe bidin avakirin, rewşenbîr jî dikarin berpirsyariyê hilgirin û civakê perwerde bikin. Rojavayê Kurdistanê bi taybet çêbûye û seranserî Sûriyê bi giştî. Ji xwe êdî wek em bibêjin hêzên Kurdî yê siyasî him em bibêjin miletên ku li Rojavayê Kurdistanê, miletê Kurdî ku li Rojavayê Kurdistanê cihê xwe digire pêwîst e yek helwest bê, pêwîst e yek dest bê, pêwîst e Em bibêjin aloziyên ku derdikevin pêşberî wa deynin alîkî û bi yek nerîn vê mijarê neyzênin ji ber ku rastî jî çarenûsa miletê Kurd îro roj di nav metirsiyê de ye gava em bi ji nêz ve li vê mijara hanekê binerin ji xwe yanî wek rewşenbîr. Wek em bibêjin civaka sivîl, wek em bibêjin miletên Kurd yanî çi sifeta wî bê, çi em bibêjin erkî wî bê, bi vî erkê netewî rabê û bi taybet yanî banga me ji hêzên siyasî yê Kurdî re ne yê ku em bibêjin doza mafê gelê Kurd dikin ku Mercayek yan jî lêvegereka kurdî heger hebe yan jî ji nû ve bidin avakirin yan jî çalak bi Rojavayê Kurdistanê ve girêdaye yan jî em bibêjin beşekî din yê Kurdistanê li ser her çar parçeyên Kurdistanê îro qêrînek tê meşandin, zihniyetek tê meşandin. Divê rewşenbîr jî bo erka xwe ya netewî re bê, çi di riya berhemê xwe re bê, çi di riya em bibêjin helwesta xwe ya zelal de bê. Ji ber ku ev erkekî beriya her tiştî erkekî exlaqî ye. Ji xwe banga min ji bo miletê Kurd yek helwest, yek nêrîn, Em bibêjin em distê xwe bikin distê hev de û em karîbin welatekî layîqî xewn û xeyal û hizir û awat û tişta ku em pê bang dikin ji ber ku bi rastî jî Kurdistan gelê Kurd gelek berdêl dan. Divê em jî bêtir li ser vê yekê bi israr bin da ku em karibin tiştekî.